Kerem ke seyda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Ji jiyana Pêxember aleyhi salatu weselam em gihane behsa herba mustelîqiyan. Dibê mustelîqî ew jî navê qebîlekê ye. Ji hereket û dawa Pêxember silava Xuda lê bê pir aciz bûn û bi serokatiya pêşîvanê xwe Harisê kurê Dîrar haziriya herba mislimana dikirin. Dema Pêxember silava Xuda lê bê bi vê pîlana xeddar Bi vê pîlanê xeberdar bû, mîna adeta xwe berî ku neyar hicûmê bidê ser mislimanan, wî hicûm dida ser neyar. Ji vê jî çi tê fêmê ku her tim pêxember îstixbarata wî hebû. Guhê wî li ser xebera bû, guhê wî li ser dinyayê bû, guhê wî li ser neyar bû, ka neyar çi dike, çi pîlana hazir dikin, çi dibêjin derheqê îslamê de. Ê wextê ku hema Pêxember aleyhisselam hema kevê camiyê de û ji camiyê dernekevê û hema bi em ê ji xwe re Quranê xwîn û zikir bikin, ê hejja wî ji neyar nîne, wê neyar were bi ser wa de bigirê. Yek ji îbadeta wa ku hejja te ji derve jî hebê. Mexene tu pîlanê kafira zanibê, tu xwe ji wa pîlana muhafaza bikî. No no. Bi hejmareke zehf ji sehaban ji Medînê derket û berê xwe da Mustelîqiyan. Dema gihaşte Mureysî'ê, ew jî devereke nêzîkî neyar li wê derê leqayî neyar hatin û her du milan Dest bi şer kirin û herb germ bû. Tamam. Xwedê Celle Celaluhu musteliqî hezimandin yanî mexlûb kirin û pirrê wan hatine kuştin û ê din revîn xwe spartin xaniyê xwe. Pêxember silafa Xuda lê bê bi mislimana ve bi zafer û bi xenîmet vegeriyane Medînê. Erê. Nîfaq û hikmet. Di vir de munafiqtiyek wê çêbibe lê belê hikmetek jî tê de heye. Hîna misliman ji meydana herbê veneqetiyabûn. Fitne têra xwe bidê de fitne. Em munafiq wê çi fitneyê derxin navbera mislimanan de. Hîna Musliman ji meydana herbê veneqetiyabû. Xulamê Umer kurê Xettab, Xulamê Umerê kurê Xettab û dostekî Xezreciyan bi hev re ket, bi hev ketin û şer kirin. Vêga Umer miletê ku dê, ji ku dê hatiye Medînê? Ji Mekkê hatiye. Ew ji muhacira ye. Miletê Mekkê ye. Îdî xulamê Umer ew jî weke ku bê muhacir û îdî dostekî Xezreciya. Weke niha li Xelîla min bê heft ezbet hene. Yekî Sînkî û yekî Mehmeroşkî pev çûn. Evê Sînkî bavê hey Sînkî no wene min va. Evê Mehmeroşkî bê hey Mehmeroşkî no wene min. Kîna xwe şîrove kir û ji zilamê xwe yî munafiq re got, Ma muhaciran bi me ev jî kirin. Ey munafiq ew jî miletê Medînê ne. Ew Yehûdiyê Medînê ne lê bi devkî bê em jî misliman in. Xwe kirine kirasê misliman e de lê ne misliman in. Êdî xwe ji yanî dibê em jî ji Medînê ne û vayê muhacir hat bela xwe li me da. Ma êdî muhacira ev anî serê me. Ev jî bi me kir. Ev mabû ev me kirin. We ew hewandin heta ji we zêdetir bûn. Yanî ma ne ehlê Medînê muhacir hewandin. Yanî weke ku bêbî bihewêne û êdî piştre bila te dên. Wellahî mesela me û muhaciran mîna hatiye gotin kûçikê xwe zexm bike da ku te bixwêye. Ya weke sekkî avane hatin haşa. Ji Mekkê hatin me wa hewand me wa xwedî kir êdî îro xwert bûne tên gezan me din. Weke mesela dê sayê xwe xwedî bike û êdî piştre sayê te geza te bike. Haşa manaya wê çi ye? Muhacir kirine sal. Wa minafiqan Ha. Ha yanî Ensariyê Misliman ne negotine temam Ensarî muhacir hinekî berê wa kete lê sekinî. Gava pêxember wa da sekinandin sekinî êdî evê munafiq bela xwe navekin. Ji we re bû firsat. Ji agir geş kir. Wellahî ger ku em vegerin Medînê wê ew ê bi izzet yên zelîl jê derxin. Em vegerin hingî ya em ê vayê rezîl yanî behsa izzet ê xwe dikin. Vanê ezîz û bi qîmet yanî behsa xwe dikin, em ê vayê rezîl yanî ku Muhammed û muhacir in, lê pêxemberê me jî muhacir e, em ê va rezîl em ê derxin. Manaya wê çi ye pêxember û muhacir kirine rezîl. Abdullah kurê Ubey bi vê gotinê mana bi vê gotinê yanî xwe bi izzet û pêxember bi zillet da wesifkirin û misliman bi vê gotinê pir aciz bûn. Heta Umerê kurê Xetab ji pêxember re got, Ya Resûlê Xwedê, destûra min bide ez serê vî munafiqî bipekênim. Malûm e nîşanê munafiqtiyê tê de hebûn yanî. Lê zaten pêxemberê me nizanibû ku munafiq e. Zanibû jî lê heta kufra eşkere eşkere ji wan nebînê. Nikarê. Pêxember aleyhissalatu vesselam bela xwe li me nadê. Belê. Madê ku bela xwe li me bidê. Fitnayê çêbe. Ha wela hevalê xwe kuşt. Belê. Piştî ku eşkere didît. Hayî gava xayîntiyeke eşkere ji wa dît îdî wê bela xwe li me bidê. Tamam. Belê lê belê. Guazê serê wî pekêne. Lê belê pêxember silafa Xuda lê bê destûra wî neda û got, Ma wê çawa bê? Dema mirov bêjin Muhammed hevalê xwe dikujî. Pêxember silafa Xuda lê bê tu tişt bi Abdullahê kurê Ubey neke. Ji bona ku fitne mezintir nebe û misliman bi vê fitnê mijûl nebin, pêxember silafa Xuda lê bê bi mislimana ve rej û roj û şevek û danê sibeha roja dîtir bê sekin meşiya. Heydî wê vegerin. Vegerine Mekke. Heydî got sekin got rê de sekin îsrehet nîna. Şev û rojek û roja dî jî heta danê dî û hema got ser hev ser hev ser hev şev û rojekê bê sekin meşiyan meşiyane. Di rê de pêxember destûra wan neda ku xwe rehet bikin. Hê wextê ku xwe rehet bikin wê çi bikin? Ew ê kesî tê tebû ew ê bê ku tehal ew ê bê tehal wê dîsa bi hev kevin. Êdî ku heynî ku bimeşin bimeşin ji bo ku a bi meşê ve mijûl bin û firseta nebin. Westahî bin firseta wa û miqersî û micadelê nebe. Di wextê nîvro de war danî, êdî ji westandina zêde her kesî li dera golê rûniştî xwe dirêj kir û razaha. Êdî westaha bûn, kerixî bûn, betilî bûn. Ev şev û rojek û daneka birêve diçin. Ê de were şev û rojek û danek û tevlî bar û malê xwe û êdî westaha ne. Gava êdî hatine deverekê û êdî hema weke ketin. Êdî westaha ne firseta wa. Ana şer û peşî û miqersî ji çi dibê? Ji betaliyê. Ji betalî û bitirîtî çêdibe. Ka bila her kes weke ber pareyê yê xwêdan jê pirjênê, wê maye firseta wî miqersî çêdibe. Îro em bitir û betal in. Em ê rûniştî de têrxwarî ne têrbexwarî ne em ê rûniştî bin civatekê ew ê bê hal û ew ê bê hal û ew ê bê te hal û ew ê bê na wela te hal û got em ê pevkevin. Ka bila me kerixî bila me westayî bin. Ya me nawestayî. Tamam. Pêxember silafa Xuda lê bê bi vê hikmeta ku bê mînak, yanî hikmeteke bê mînak, ev fitne sekinand û di derheqê serokê munafiqan Abdulahê kurê Ubey de got, Heta ew di nav me de ya, em ê bi başî pê re muamele bikin. Ya di nav me de yanî xwe ana kiriye reng û kirasê me de an niha dengê xwe nake. Kengî êdî ji sefa me veqetiya, îca me hînî cezayî bidin.